Şehirmendê civata asayişa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî radigihîne Herêma Kurdistanê bi hevgirtî û bi hêzeka pêtir wê rûpirûyî pêşhatan bibe. Li civîneke Balyozê Fînlandê li Iraqê payê vî laynî de Mesrûr Barzanî dawî guhertinê navçe û pêşxistina peywendiyên her du aliyan de got û beş kirin. Li dûrî rewşa navbera Hewlêr û Bexdayê de Balyozê Fînlandê li Bexdayê got: Peyama Ewropayê ji bo her du aliyan ew e ku hêza serbazî neyê bikaranîn û demek nêzîk gotûbêjên rastarast di navbera Hewlêr û Bexdayê de dest pê bikin. Li gorî destûr tev pirsgirêk werin çarekirin. Ji bal xwe jî ve Mesrûr Barzanî tekez kir ku Herêma Kurdistanê amade ye ji bo destpêkirina gotûbêjên vekirî û rastarast ji bo tev nakokî werin çareserkirin û gav ji bo bicêkirina destûrî werin avêtin. Rasta diyar kir jî ku Herêma Kurdistanê her tim rêyên serbazî û tundûtîjiyê red kirine û gotûbêj û rêyên demokrasî helbijartine ku referandum yek ji wan bûye. Lê cihê daxuye ku li vê navçeyê heya niha jî ew rêyên demokrasî nahên qebûl kirin. Mesrûr Barzanî hêvî jî xwast ku civaka nêvdewletî alîkar bin ji bo pirsgirêkên navçeyê bi awayekî bingehîn werin çarekirin, heya cerdin tundûtîjî dernekevin. Li dûrî hilbijartinên pêşwext û nêzîkbûna hilbijartinên Iraqê jî şêwirmendê civata asayişa Herêma Kurdistanê got: Herêma Kurdistanê wê bi hevgirtî û yekrêzî bimîne û bi hêzeke pêtir wê rûpirûyî pêşhatan bibe. Bergirî li mafên destûriyên welatiyên Herêma Kurdistanê û navçeyên kurdistaniyên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê jî bike.